Hizba Hurriyet Demokratiya ya Êzidî em hatine ser vê gora kom komkujiya fermana asê meha Tebaxê li 2014 14 ku xelkê ma rûbirû qirkirinikê bû ew DAIŞ'ê hovana ê bêexlaq bi ser ma û miletê me de girtin êtin ji ber tiştekî bi tînê. Çima em bi navê Tawisî Melek Banê dikîn, çima em bi Êzidî ne? Li vê derê pêşiya rê li pêşiya xelkê ê me Êzidî girtin ê herdan hemû li vê derê kom kirin jin û zarok dak û xwişk bav û bira hemû li vê derê ê jin birin wê ditirê hemû li vê derê bi ser yek û du de kuştin û heta niha hestîkê wan derve ne. Em dengê xwe digihînin heçî kesê xêrxwaz û rayê amil alemî ka binê çima ev şeş sal in ev gorê kom hestî li derve ne conosayt nayê qebûlkirin çima ev munazamatê siha nayên van hestîke dernaynin û hestîke wan nadin xudanê wan û her kesî da bizanibe kî gora kî hestîke miriyê wî ne û bibe ji xwe re gor bike li zehmanê şerfedî veşêrê. 74 cara ferman hatiye ser miletê me li aliyê dewletê li aliyê ehzabê mewcûd de li aliyê siltê mintaqê de et hakim em miletekî tehmîşkirî ne em miletekî nayê dîtin weka miletê vê axê lê em dibêhnin ew hemê şer û bera hatin weka çawa Daîş ji ciya hat û li vê derê êrîş anîne serê miletê me lê li aliyê dewletê li aliyê ehzaba em dibêhnin çawa ev meqber cemaî wekû hûn dîmena de dibêhnin çawa tehmîşkiriye çawa حقوقek nîne çawa ev piştî şeş sala hûn dibêhnin ev li vê rewşê de ev meqberê me cemaî lê em dibînin meqberê bi van re çêbûyîn heke çend şexs jî bin hiqûqê xwe selimandin dewletê de em dibênin mixabin vîba ew misebebînê fermanê ew ew teyîda wan dikin divîba her în her isbû her îd hatbana lêborîna xwe ji vî ji van meqbera xwestiba. Bi navê Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya em îro êvara salvegera fermanê em hatîna ser van gorê komkuj. Em weka miletê Êzidî, miletê Şingarê em li van şehîda em lazima em xweyî derkevîn û em li pê şopa van şehîda bîn û em van şehîda ji bîra nekîn. Şehîdê me weka gotîşê 74 ferman hatine serê me dîm wiha ji ber navê Êzidîtayê û bi navê Êzidîtayê ev ferman hatine serê me û heta nihanekê jî ev gorê me yê komkuj na dewleta Iraqê û na حقوق الإنسان heta niha êk lê xweyî derneketa û êkî negota ka carê em çin van gorê komkuj em derînîn weka êd alemê bawer bike bi seda hevalê Daîş bûn û bi Daîş re bûn û harîkariya Daîş dikirin hatine kuştin şehîd hesab kirine heta nihanekê ev şehîdên me ev gorê me komkuj nehatine şehîd nehatine hesab kirin û em bejna xwe li ber şehîdê xwe de tewînîn û em ser saxiyê ji malbatê wan re dixwazin û em ser saxiyê ji miletê xwe hemî re dixwazin. Êvara komkujiyê, êvara fermanê, êvara roja reşa ser me miletê Êzidî de hatî li vî mivriqê hirdan erebê li dorê berî rabûne ser xwe. Erebê li minteqê ke ranebûbane ser xwe xelkê hirdan jî weke derê dir rabû. Erebê golla û erebê şevekê û erebê li binya wan ew lê xayîn bû. Nanxwerê wan bûn, kirîvên wan bûn, dostê wan bûn ew di ber fetilîn. Heke ew di ber nefetilîban xelkê hirdan hepê nehat. Ev rû komkujiya hirdan jî ne kêmî komkujiya koço e. Niha hîv seda keçên wan mane û hîv seda xortên wan mane û hîv seda zarokên wan mane. Nêzînga 500 600 ji Hirdan jî hate girtin. Roja 38 me hêvî heye ji dewleta û ji hiqûqul însan van hestiya derînên da xel zanibê kî miliyê kî ye, heçî xêrikê bika, heçî xêratika wan bika. Roja 38 ev xelkê girt şebek hat pêşa me, li vî mevriqî pêşa me girt, wan û Til Eferiya hat. Ev cemaeta Mehmedanî em nizanin ne dikuştîne ne digirtîne em tişkî jê nizanin heta vê rojê hatina me di vî nihanekê hêviya me ji dewletê navnetewî heye carê misadekê bikin van hese ji me derxin hikûmeta Iraqê yek misadekê ji me nake. Ev milet Êzidî miletekî belengaz e me divî bên van hesa ji me derêxin me tişkî dijê navê be em ji hesê xwe bizaniban deherikî bizanibê wî heye nîne. Em zan ne dê xisîrê ne dikuştîn em tişkî jê nizanin. Ew bere rast boka van rast peye. Daxil dagirê wan bela nabe. Ne alê siyasî ne alê desthilatê careka din em çinga teslîmî yek alî siyasî.